bunda bir fayda görüyorsa hükümetimiz buna karşı değiliz. Çalakiya hekkarê û şirnexiyên ku li dijî qanûna ku her du bajaran dikirin navçe encam da û yasaya ku hefteyekê li parlamentoyê tê dîtin hat betalkirin. Li gorî yasayê hekkar û şirnex dibûn navçe, di cihê wan de jî navçeyê wan Yüksekova û Cizîr dibûn bajêr. Li hekkarê bi rojane rêxistinên sivîl li dijî yasaya çalakiyan derdixistin. Ji ber ku li Şirnexê qedexeye jî li dor û berê Şirnexê her wiha li gelek bajarên Tirkiyeyê ku Şirnexê li wê derê hene li dijî vê yasayê çalakî li datin darxistin. Serokê Komela piştgiriya ji bo mazlûman mazlûm derê ê hekkarê Cengiz Şen ji dengê Amerîkayê re behsa hewildana hekkariyan a li dijî vê yasayê kir. وکی هنوز زانم دوی تباغه مجلس ترکیه قانون تازه درکت که ام بیجن جلمه حکاری و شرنخ پارێزگehê bikevîtin ji welatê bikevîtin bîte navçe ji ber vê çendê milletê culemêriyê hekariyê xwe nerazî kir û me komîsyonek ava kirin û em derketin milletê me çalakî kirin û em bêjin daxuyanî dane çapemeniyê rûniştin xwe nerazî kirin û em bêjin tavrê xwe yê demokratîk nîşan da û gelek hevalê me komîsyona me da çûn meclisê û em bêjin û partî û saziyê ku Enqerê hevdîtên pêkanîn. Birêz Şen anî ziman, ev pêşketin xelkê bajêr pir kêfxweş kiriye û destnîşan kir ku biryarên bi vî rengî encama polîtîkayên ewlekariyê ne. Qanûna ev yasaya vê ku dê bête derêxistin paş ve zevirî, paş ve kişandin û ser navê xelkê hekarî em gelek kêfxweşin û mixabin heke ev qanûna derketiba û tarîx û em bêjin çanda gelê Kurd ji verîşên bûye. Hekarî cihekî gelek qedîm û cihekî gelek tarîxî ye. Mixabin navê wê jî dê hatiba guhorandin ku navê Tirkî danane ser. Ev jî bû me gelek girîng bû, ev jî me qebûl nekir. Ev jî tiştek baş nebû me ev jî gelek îna ziman û ku ev jî parçek asîmîlasyonê bû me wesa xwand. Mixabin hêj mejiyek wesa heye em hez nakin êdî tiştê û hesa biqewimin çêbin û bêne rojevê û ku em gelek em û birayê xwe yê Tirk em pêk vebijîn, pêk ve jiyanek hebîtin, wekheviyek hebîtin, azadiyek hebîtin. Xelkê hekkarê îro li bajêr çendîn çalakiyan li dar dixin ev car ji bo spasiyê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.